Miletê min ez jî yekî ji miletî we. Hûn ser çava hatin xêr bi selamet. Niha Saet yek nîvê tiştekî şevê. Em ê ewraqina derxin. Sûretê însana binêre mere nizane çi vêra ye. Hele bikûl çi hilgirtî. Saxtir. Giştik gidarî tembûrê dikin mosîqa. Kemane, tembûr, bilûr, geranet. Gidarê dikinê. Ez ê sûnd xwim me ihtiramê ji cemaetê min re niştê re. Yanê ne bi şikil am va gotinî ez kê bibêm. Hinek Bîstinê muzîka rind e gulê dinênê. Di kijan qapî re rind e. Çi hewl dide ber ku dikeve, çi ewraqa vedike, çi tînê bîrê me re. Ekîd wira gî nizanin yanê. Sal bi sal zivistan diqulibê bihar tê, bihar diqulibê havîn tê, paşê payîz tê û dîsa zivistan tê. Lê gi ket biharê wek barûd em tê de. Wa sedmid me ra xwarine. Wa ezmî di ser me re ra derbas bûye, wa cefayî me re kişandî, him di dilî xwe de him hin heye me re bi xwe wa boral girtî. Sedmen jî hene ji miletkî ve xwe tên me re yanê întizar diyê û me re êşiyayî pê dihesin. Wekî hepsikê, wekî lesem hela mirîkê, wekî lewin hine nas di der pê dihesin filan merî fiqarî derb xwar. Wer weyî bi dizib tenê ji xwe re ne kone gilikê, ne kone ji kesa re heval dê, ne weyî wa derba xorî. Ew ê eşqê. Ket vî çaxî bare, çawir çîman, levdi fitilî, rabî wa kulê qeşma girtî tecbîr kirî bi bare re cak din vedibê. Xêr bihar. Bihar rengekî didê me re. Televîzyonê temir. Heke newra tu li xwe bide. Min bîrê xwe kirî. Necîb mesela wî Vatêla îstîdak li xerîbê Mere xizmet me ra gitin dikevin şaşî televîzyonî dilî me ra ji me ra vexwe tên. Dil dibînê bes deng narinê. Merakê bê hele halê min ê etê dayî açiq dor min jî dibînin. Bes halê dilî min eceb kesa hacê hey? Ekîd na. Dîsa na. Gelê Kurda hin werin ravîkî bi çiçikliqe bigirin girêdin tîmar kin mirîşka pêdin ê bi gamorevê. Enê heşeretî çolê. Bes Doxan terî êspirî hur di çava girê me de ne dirêjî Amerîka. Yanî çava girê din manê bi xwe û dinyayê wa qana di nav vew dişînê çak ji çakê qut dike milo nêbîrê çava girê didin diêşê bi girêdanê çava. Lê çav vebin naêşê. Va tembîra girêdanê çavê şahana ye. Ne girê dide, vedike. Însanê di vê dinyayê de jehr û janê dinyayê jê tem nekirî. Ekonim bim ku tu sale di min re bê hîn qeçik e. Ku ji jehr û janê dinyayê tehm nekirî û jê fehm nekirî, ekonim bim di sale di min naka re bê dîsa jî qeçik e. Qeçik mehnê xwe ne çekirî, mademê ji dinyayê fehm nekirî ço qurmiş bîyê û çi qaton Lezet tê heye û çi qatûn jehr û jan tê heye. Eva va temîra dilorînê. Lorandin ne kilamik e. Lê bes meqamik e. Şamê li dila giya dibe. Li pir diyê heşerat wek mer wek nizam çi min diyê hatî dengî mosîqa welûrandinê vê can hatî pir cimat hewl jî dan min jî bi xwe diyê çolê em rûniştine tembûrê şev kal dibe deng zelal dibe heşeratê wana jî pir bi şevê derdikeve. Yanî welo rindina tesîr bîye hatî ortê cemaetê mer ortê cemaetê. Hinek ji ber direvin. Wellahî caro hatî li ser kabê min re di vir re derbas bî min xwe nelivandî. Ez zanim hatî çi. Yanî musîqe ne tişkî çûçik e. Û basandinê însanî zane dengkê qormiş dila bûy ne weqosî baqil e Ebû Elî yanê va ew nadide ne baqil e ne zêde baqil e. Ezmê û sedma û zirûfê dinyayê û xezaniyê û zanîbûn nezanbûn dorê xwe jî dinere yanê espik esîrî bi dest cotorikî da. Bi misasatê derketî binir esîrê yew ne malî cot e. Tu xwe cihê biqerinê çaqî te li min dixe yew min bi perê xwe kiriyê. Tu xêr qormî şiûnê min dibe qormî şiûnê te nam her. Ge tu bi xwe fehm ke weyî tu ço lê dixe çi yê û kî yê te destê xwe bişkînî. Min kilîtî mêjî te jî nediye ewa kilîtê lêxim ji xwe re vekim û pê fehmkirin bidim. Her însanekî kilîtî mêjî wî bi tonokî ye. Du kilît ne wekî hev din in. Îşte. Pê zanibê jî ne qoloy ye. Yanê hewcê giran e. Pir giran e. Giranik li ser me re. Hewî maneyê wî ew maneyê wê tu giran bûye. Tewa kilîta diyê tu newînê bilivînê. Maneyê wî tewa bora rakirî ew maneyê wê dûr de ew jî kevra davêt. Wek Derî bexbexan kê ser de got çav ji me erê wele eyn we bê. Hevdikî kuse gundî me hebê. Serî şore derket dibê way el biskin paşê min derkeve belkî ez kê xebera bi deribim tu pêş de dibê way. Em elî min ê pêş de bi hevdu re bên way ji hevdu re tewkin ji fesadê û ji eledandinê re. Em ne elî min ê serî hevdu bihezînin. Serî xwe di singî hev dikin, hêsirit germ berdin em kî ne, em wan kî, hîn em ê bimînin kî û em gihîştine ku. Ew cem e tune. Ji wa Xwedê kewngî xuliqandî em ji dê çîla hez dike, ê ji deyanetê xwe hez dike, ê ji heqîqetê hez dike, ê ji însanetê û zoq hez dike, di pê giya re ê ji Babê Elî hez dike, ev van Kurda dikim. Manî xatirî van û vet min zikirandinê hûn ê ji hev hez kin. Dermanê me hew e. Hez kin bavê min hez kin. Hez kin dilî kevra rû me dişewitê me ew ji xwe tune. Hez kin hez kin. Hez kin Silhê me û tev mezin. Em berê îspatin bi hedara kes berî Kurda pêl axê zemên nena. Lê gem bi xwe nizanin ê gem dane ber bînî xwe hewna rind zanin. Yekî ar malê ket nizam çi bî qijikê jî vêra çû dûrî virna jin jî çû. Tên ber digerin ne û hidî bê ne û rehet bê îşte îşala ê ve ne go îşala emrî min 50 sal e. Ez ê ji kij nava bizewcim qiçikê min ê go dew mirî. Hûn umîdê xwe mebirin dewê Kurda namire. Bes nava li hev dimekin. Li elê hev dimebin ew mebadi ew şexsiyat. Mera nizane sibe da dinê kê çi bû. Yanê dikê bi kê re denkê heta mera vê mane vê mane aşa ji we vê mane mera kê bi kulfetê xwe re denkê dîsa mera rêkê xet reca dê lê ya. Yanê şorit qut vêra nakê. Merayê ço bi 40 milyon miletê xwe re şorê qet'î bikî. Xêr em kê nava lev dikin. Yekî profesor Rast yekî Osmêne hat ne bi xêr ne bi selamet berî bi dinê kevên hereketê xwe hebî. Got em ê li hemberê Misxof biskinin. Ew ê profesor bi ê Osmanî re got tu kê bi çi li hemberê Misxof biskinê? Ew ê topê xwe hene û silahê xwe hene û teyore tune bîn. Got silahê me ji ê wî quwetlitir e. Osmêne. Got çî wayê me nedî? Got te nedî lê me dîye. Yanê got ji min re vê kulê çê me got çi ye? Got em ji hev hez dikin. Ê got hûn ê bişkînin. Ya miletê Kurd. Valayê çiqas dewrê dinê jehr û jan besit û kêf dandin istandin profesor, avokat, zane, siyasetdar va emra min bi idwana re derbas kir cimatê min ser serî min. Em pê elimî ne. Yew dermanê me. Mirozê me yî tevî mezin him ferdî him şamil cemîî yane kurdgî. Bi Xwedê em ê pê miroz zogînin. Bi Xwedê em ê hêfa cid û ejdadê xwe bav û kalê xwe rakin. Yek di bin xwînê bavkê de xewke dibî ne cehenem te qebûl dike ne cennet. Yaxê bavkî me ne yek çûyê, ne pênc çûnê, ne deh çûnê, ne birak mane, ne erz mayî, ne eyal mayî. Qijik ji malekê kêmanîkê bike wa mala gî reş girê dide, tirkinî bi dilî giya dikeve. Yanê vê re bi î ji wê malbatê hez dike î eleqetê vê re bi î wî jî dikeve. Sek zor e. Law dengî namûsê neme çi dibe. Adem. Xêr di ber re pawşikê me hêne. Gem narin piştê nagrin bila em kevra navê nîne. Va komisîkî dev kirînî birînî vana. Bi Xwedê ne dostê te cî. Nizane tu li vira kevra davê. Ez ê ji we re sûd xim kongresê mezin ê dijmin di împaratorî êk bi xwînê Kurda me bîranî. Yanê gi ne sal bi sal bê mehe mehe ne mehe mehe bê hefte bi hefte Kurd û tu tê zikirandin di cîvînê wana de. Te zikirandin ne pesnê te. Te zikirandin me şaş xera kir. Gerek me xera kir me nehana xera bikira me şaş xera kir. Êg perçe kirine welatî we. Vê carê difikirin bi tunebînî gişt diko. Bi tunebînî kurd. Ez Markîsî me, ê tu Markîsî, bes tu Kurd ha vira bîr meke. Vay hana ev partî me, ê tu partî yê, bes tu Kurd ha ji bîr meke. Evî hana Mesûdî ye, evî hana Celalî ye. Ev ji me milet re bi şikil a bila serok bi ev di re we bibin, em ne bi kesekî re ne. Ey serok em ne vê re ne, em bi heqetê bi Kurdî xwe re ne. Îna ke. Ez ev Ednanî Cindû re me, ez ne bi serokî sixtekar re me. Were em bi hev re bin. Wextê em bi hev re bîn î xwar doxrî jî em ê nas kin, em ê têderxin. Î me difiroşê, î me dilê xwe çoxa siwe dike ser piştê me kursî bilind didinê. Em ê wî nas kin. Em gipî xwe di hev re derbas kin. Ev ne bi tunebinê me difikirin, me hudûd di ortê xwe de danîne. Ne bi xwedî hişkî dîn dîsa we nakin. Hişkî dîn dîsa we nakin. Bi xweş bînê we.